Roja kamyonê bi 50 dolarî li ser me yî. Çar pênc roja kamyon disekine ji ser erd heyatînê vê de 500-600 dolarî ji me disîne yanî ev ji xeyrê kiriya wê. Yanî gelekî zehmetî. Yanî kanî ev muzarayê kay çi pêr bû. Ji me em ser vî halê hanê. Û van ha jî dibê sewama hatî dagirtin ka em ê çawa bikin niha. Em ê vî germê hanê bavêjin kû derê. Hêvî û rece heye û li ser vî tiştê hanê bisekinin. Dengê me here asta herî jor li ser vî tiştê hanê bê sekinandin û hesab jî ji wan bê xwestin. Yên heta êvarê em li vir dimînin, êvarê em vala vedigerin. Îro zê gişa her 15 seyara bikişînim malê, her gişa zê vala kim, ji niv re têxim kîsad û zê bidim ticara û hûn wera hûn sax bin. Zêdî veya hel li pêşiya me nema. Ê şifêr ji barî vala kin, yanî min nema karim biqewimîn. Rojê ez 50 dolarî didim her şifêrekî, feqîra nema qayîl bû her malê xwe yanî germ û ezibîn li vê dekî. Em zêdî wilo nema karin yanî. Ev mecala me ev di ji her her sê merkezê gi di vir de min hîn seyarak jî vala nekirî. Ne min vala kirî û ne emel tê heyî ez vala kim jî. Û saeta. Îro avayî seyaram dara ya ewil ev îro pênc rojê me li vir sekinîn. Çi zembê min e. Çi zembê muzari'e heta were lek'e bidime. Yanî ev jî lazim mere li ser bisekine.